Mêvanê min ji Qamişloyê Mamoste Şemdîn Nebî endamê ENKS'ê li gel min e. Mamoste Şemdîn dem baş. Dem baş rêz û silav. Serçava. Mamoste Şemdîn, Kongirê sêyemîn nêzîk dibe. Çi amadekariyên encûmenê niha hene û çêdibin ji bo kongir? Em dizanin. Belê. Serê destpêka nika meha meha Hizêranê destpêka meha destpêka meha Hizêranê kongrê meclisê wê dest pê bike yê sêyemîn ew kongrê hanekê li ser sê xalê sereke wê ava bibe yek jê temsîla xorta yek jê temsîla jinê yek jê temsîla Kesê serbixwe. Îdafe bûye vê carê li ser bahesê xalê hanêkê ji xeyra ehzaba taybet kesên saziyên civakî nîqabat wek nîqabê Îtîhad Riyadî, wek nîqabê Muelmîne, wek nîqabê Muhendizîne ev jî kiyane derfet dane wan ke ku telebê xwe ji niha heta destpêka Hizêranê biqedimêne ji bo ku di telebê wan de lijna katiye şeklandina komîte hanê ku li ser wan telebata bisekinê û wan teleba dîrase bike. Dawokê bibe ew jî kê tevlî encûmenê bibe. Belê. Te behsa van xala kir ya xorta û jinê û her wiha saziyên aliyên serbixwe û saziyên din. Çawa çi guhertin vê carê wê di wan de hebe ji aliyê van xalan ve? Yanî temsîla wa wê çawa bê vê carê? Vê carê wê tiştekî xa mumeyez hebe ekîd ji ber ku meclisê bi vê rengê ku îro ku tê de dimeşê neme Tê qebûlkirin ne şer'a kurdî û ne civaka siyasî ya Rojavayê Kurdistanê û ya Kurdistanê bi taybet. Wê xort muşarekê di hemî licana dibikin, hemî komîta de a karê ji derve, a karê hundir û a siyasî, a xedemî, a îxasî nefsa wê nake jin jî û nefsa wê kesên serbixwe jî. Belkî cara dê hinekî ehzaba kêmayî Dikete re kê xorta de tahta xorta de hatê vê carê wê nerê nebû rengê bû. Vê carê jî 50% ji hezara re û 50 ji ji van kesê dî re ye. Ew 50 hinekê te bi taybet hatiye wizandin ser hemê ke bajarê Kurdistana Sûriyeyê ji Efrînê û Kobanê û Şe û menatiqê dî ê ji dervey Kurdistanê wek Şamê, wek Helebê, wek Reqayê. Belê. Belê mamoste çend partî vegeriyan nav encûmenê, hin partiyên dî jî û rêxistinên dî daxwaz kirine ku tevlî encûmenê bibin. Ez dixwazim nas kim rêjeya van partiyan wê wek partiyên din bê yê di nav encûmenê de? Taba bi tekîd ev her du partiyên ku Wehdê û El Partî yê bûn, biryar di heqê wan de hate standin di civîna meclisê de yê ku dengê xwe dane tevdemê, qerar di meclisê vî wextî derket yê ku muhaseba sekreterê xwe bike, ê ku ev xiyanet bi meclisê dikirî wê vegerê encûmenê bê qeyd û bê şert. Ewanakê ew kar bi cih anî, cihê wanakê mehfûz û vegerane cihê xwe. Her du partiyên çep jî kê Yesarên Kurdistanê û Yesarên Kurdî jî kê. Bi taybet va jî kê dev ji Salih Gedo berda û siyaseta Salih Gedo vegeriyan cihê xwe di encûmanê didîtin û biryar derxistin wek beyanekê ino em nepêrene û em partiya xwe yî çep dimînin me di wek terefekî wek muesisekê ji ji encûmana kurdî re ew jî kê vegeriyane cihê xwe. Partî ne dijî hene û sazî ne dijî hene ê civakî li ser wetayê wan nakê wê guftugo bibe ew jî kê wê cihê wan e di encûmanê de hebe. Bi taybet kes namîne bibe di encûmanê de vê carê wek Teyar Musteqbel wek partiyên dî. Belê. Belê mamoste ew rêjeya van partiyan wê li gor çi bê kursî li gor çi wê bên dan bo wan? Wek partî kurdî wek wek PDK wek PDK wek partiya çep efwan wek partiya pêşverû wek partiya musawa ferqa wan çep tune ye. Ehzab kota wan başqe ye 50% her hizbekê ne heba bên. Yanî hizb hemû heman koteyan jî kursî li gel wa wê wê li wa ji wan re hebê. Wê wek hev bên teamul kirin hemû partî û dever mamoste wê ne li gor meselen hebûna her partiyekê li her deverê bê. Na ev navê ce ev navê ce wê di mutemer de nîqaş bibe wetayê. Partiya, partiyên mezin û partiyên biçûk ya sê hale hene di vir de. Hala jê mehayî in, em dakevin şaxê sindoqê întîxaba tênî, em mecên kê gelekî tênî. A di du hala qiraf bî heye ya sisiya halak heye di hundirû encûmanê xwe de kesên serbixwe û jin û xort deng bidin eno ev partî gelek e û ev partî hindik e û ev partî kêm e û ev partî heye. Lê ala me çûna kongir de wê hemû wek hev bin. Belê. Mamoste te 50 ji ehzaba re û 50 ji xorta û jinê û rêxistinên dî re. Ew 50 ji bo van rêxistinan û xorta û jinan re wê çawa bê dabeşkirin di navbera xorta û jina û ez bêjim kesên serbixwe û tensîqiyatên din? Jin kota wênakê cuda ye. Em ê bêjin meselê jin 12% ye, afwan 15 ye. 15 33 kursiyê wê ne. Belê. Xort 10 27 kursiyê wê ne. Kesê serbixwe 28 in. 49% kursiyê wan e. Muwezze'en ser menatiqa em ê nûmekê Qamişlo meselen Encûmana Xoceyî a Rojhilatê Qamişlo sê kesên serbixwe jê derdikevin û du kesê jin ji wan du jin ji wan derdikevin. Ev ê bariya întîxabê munezematê jinê wê xwe nev civînin wê întîxabata ji xwe çêkin lijna ji Encûmana Xoceyî wê îşrafê serê bike ew lijna herêkê wê aliya demokratîk kê hilbijartinê Serkevê ew ê endamê muteber be lê ne manayê nake ku ew kesê jî ne endamê encûmanê ne, ew ê bimînin endamê encûmanê lê wê di encûmanê xoceyî de kar bikin. Yanî yanî meselen mamoste te got meselen ji jinê re. Xort hene, tensîqîyatên hene, bi rastî li ser erdê hene û karekî dikin. Nûmek jê Tevgera Ciwanê Kurd û Îtîhad Şebab Telebê li Kurdistanî. Îtîhad Telebê Şebab Kurdistanî li Rojavayê Kurdistanê tevdekî heye ji Efrînê bigire, Şamê bigire heta bigihê Dêrikê. Ew nakê gota me nakevin întîxabata de herekê sê kursiyê wan nakêne ew jî kê wek sazî bi civatê gota dan wan. Belê. Yanî mamoste meselen te got ji jinê re 33 kursî derdikevin, ji xorta re 27. Ev kursî wê çawa bên dabeşkirin di navbera saziyên wan de yan jî rêxistinên wan de? Niha xort me mişter ser xortan û mekanî xort meselen gota çar kursî ji Kobanê re ne, çar ji Efrînê ne, sê ji Tevgera Ciwana re ne, sê ji Îttîhad Teleb û Şebab Kurdistanî re ne, di do ji Tevgera Ciwana beşê Mehmûdê Melê re ne. Û yek ji Îttîhad Tensîqîyata re dimîne deh kursî, ew deh kursîyê dê 15 tensîqîyatên hene. Ev 15 tensîqîyatên xorta wê ne bicivin, her tensîqî di kesatê bê wê hilbijartin çêbê. Ê ku bi ser keve wê endamê mutemer bê. Dîsa ez dubare dikim, ev kesê hene ke ne mana in û ne necihîn di întîxabata de yanî ne endamê Meclisa Wetenî ne. Belê ew endamê her kesê ne. Lê ne endamê Kongrê Siya ne. Belê. Çi guhertin vê carê wê di kongir de hebe, di encûmenê de wê çi guhertin wê çê bibê? Di layê siyasî de encûmen nema qebûl dike in û em bimînin destgirêdayî di ber hemû nakokiyên ku li Rojavayê Kurdistanê çê dibin ji layekî tenê. Ya di dû ev deriyê hîwarê wê vebê. Divê ev îtîfaqiya Duhokê tef'îl bibe, nîqaş ji vê jî tê nayê kirin. Hek tef'îl jî nebû em nema qebûl dikin ev qenakukiya û ev seytera û ev tehdariya û ev zulma û ev qaçîrokê he. Ez bawer im wê vê carê tişkî xas hebe, wê tişkî mumeyez hebe ji her du kongirê çûyî re bê kirin. Em aliya tenzîmî wê wê nîzamekî derxînî teqeyur hemû kes pê bike ji lijna eleqat xariciyê heta endamê herî çûçik ku di di nav encûmanê de yanî nema çê dibe lijnet eleqat xariciyê muracaa civînê meclîsê neke nema çê dibe Teserûfê ji ber xwe ve kes bike. Divê lijnet mutabaa wê çêbibe ew lijna mutabaa wê hemû tiştî mutabaa bike. Teserûf şexsî çênabe wê muhasebe bibe. Wê bêhtir mebdayên muhasebê hebe di kongirê siya de. Hûn ê kongir li kîja bajarî li dar xin mamoste? Ev vêce hê nehatiye xuyakirin lê ez karim bêjim heta. Kongre hatiye tehdîdkirin 11 Hezîranê belkî kesî Yanî li Rojavayê Kurdistanê ye yan jî. Hezîranê kongre dadikeve bes li cih hîna nehatiye hedidan. Yanî wê li Rojavayê Kurdistanê be yan jî mumkin e derveyî wê bê. Na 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 qet çênabe ji derveyî Rojavayê Kurdistanê li Kurdistanê. Belê. Baş kêşeya ruxsetê û ji aliyê PYD'ê ve nakeve pêşiya we de mamoste? Ew ew ruxset li ber hevalê we here ruxsetê bistenê nê me em nizanin ruxseta bistenê em neelimin hê. Belê. Belê mamoste Şemdîn yanî ez iştixaliya te fêm dikim wê karne praktîkî encamê vî kongreyê sêyemîn bin. Ev karê praktîkî encûmenê wê çi bin yên li ser erdê? Erê wê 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 mewdûayê tezahura nîqaş bibe, mewdûayê pêşindana, mewdûayê xîlafatê siyasî, mewdûayê yanî te çi di mêjiyê insan de heye û çi xîlafatê meclisê hene û çi nakokiyê siyasî di Rojavayê Kurdistanê de hene hemû tişt wê di gotgir de nîqaş bibe wê bi şeklekî rastî vê carê li serê bisekinin ji ber ku ne xort vî tiştî êdî qebûl dikin û ne kesên serbixwe qebûl dikin û ne partiyên siyasî vî tiştê qebûl dikin. Wê tiştekî xas ku ji encûmanê re hebe ew tiştê hevêkê wê ne wek her car bê. Ez naxwazim bikevim gelekî tefasîla de. Lê kongir wê tiştekî bi ser xê. Kongir bûye meclis bûye wek tiştekî xuyayî be di hemû dinyayê de. Baweriya xelkê pê tê ew baweriya hevêkê hê negihaye herdê tanî ku bişikê û birefê. Em bawerên wê bêhtir pêş keve înşallah. Belê. Belê Mamoste Şemdîn Nebî, Endamê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ji Qamişloyê til gel me bûy. Gelek spas.